Temaşevanên hêja yên Stêrk TV'yê di xelekeke nû ya bernameya Avzemê de em dîsa li ser ekranên Stêrk TV'yê bûne mêvanên mala we. Îro du hunermendên hêja, du hunermendên ciwan mêvanê stûdyoya me ne. Hunermend Hoşyar Şêxê û hunermend Lewend Hesen. Hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te be gelek spas. Ê Lewend mayk bi te bi girê nedane ji bo wê em ê pirsa ji te bipirsin lê bersivê te wê tenê deng bê me. Piştî bernameyê em bi pev dor biştaxilin. Ji bo wê em bi te re biştaxilin. Hoşyar Şêxê nav û dengê te vê taliyê li ser Instagramê, li ser YouTubeê, li ser medyaya civakî, tevna medyaya civakî belav bûye. Yani medyaya civakî gelek awayê tê bikaranîn, gelekî kêfa me tê dema hunera kurdî bi dengekî xweş, bi dengekî ciwan viya wî tê bikaranîn. Tu karî xwe bidî naskirin, ji bilî dengê te tu kî yî, tu ji kû derê yî? Ez Hoşyar im, ji bajarê Qamişlo me, temenê min 20 salî ye. Li Zanîngeha Tişrîn li Latqiyê dixwînim, jeolojiya. Û ez fêrî tembûrê bûme ji sala 2009 de heya vî wextê hanî û kêfa min gelekî ji vê ez fêr tê û karê tembûrê. Û ehlê min şeceandin, heval Gulbihar jî silavê min jê re, wê jî min şeceand. Malbata min şeceandin ser vê amûrê. Çend salî bû dema ev handan ji te re çêbû, dema ji te re gotin raş tembûrê dengê te xweş e? Ez temenê me heft salî bû. Heft salî te jî heta niha tu vî karî dikî. Belê. Tembûr dema tu lê dixi, tu bi awakî akademîk lê dixi ya bi awakî tenê guh guhdarkirinê tu lê dixi, xwezayî tu lê dixi? Bi Xwedê bi du hewa ye, her du wan. Te ewilî dest bi kîjanê kir? Dest bi stranê dikir ya te dest bi tembûrê kir? Dest tembûrê kir. Biçûkaniya xwe de û ji dû re fêrî deng jî bûm. Li hinek ciya perwerde dîtin ya te hema wilo rakir û? Na, ez kors vekirin. Bastaz Ciwan Cemîl, silavê min jê re jî. Û mielim îno gelek festîvala jî ez hazir bûme. Ev karê me yê tamam. Ev Qamişlo çandekî kevnar a kurdî heye. Lê çandê di jî hene. Dema te kurdî neqand. Te ji xwe re neqand ya xwezayî ma ji xwe ji ber ku tu kurd bû te stranên kurdî got. Na, me ji xwe re neqand. Ez gelek renga distrêm bes me ji xwe re neqand ji ber ku dengê kurdî xweştir e û rengê kurdî yanî mumeyeztir tê. Piranî stranên kevnare dibêje, stranên nû dibêje. Tu ji kîjan hez dike? Ez ji exlebiya wa ji stranê kevnare. Stranê hunermend Mihemed Şêx û Osman Sebrî wana û gelek hunermendê mezin. Bêguman tu şîrovak xwe jî dixin nav ne? Belê. Ama li me Lewendê na em pirsê ji te napirsin ji bo ji bo tu nikarî bersivê bide. We ana strana ewilî we çi ji me re amade kiriye ji berê? Me mewale û çend stranê hunerî xweş. Kerem bike. Ay lê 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 sibrê min got sibê dengê min dernayê Torîna li ber dilê min ê min got dengê min dernayê. Wez nizanim ne ji vê sirê seqemê, ji vê pêlevana sermayê. Ew malê bavê te tunîne mîna next û qelinkî min dernayê. Ew konê bavê te biçûk e mîna min karî min xezalî koska min tê nayê sebrê. Ax de lê lê sebrê. Dilê lê birxê bavo hey bavo. Umrîkê wezromî me belê dilalê wezromî me Umrîkê wezromî me belê dilalê wezromî me Gumsor û efendî me belê gumsor û efendî me Heyran çavên reş belek Aşiqê keçka gundî me. De yar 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 de yar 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 de yar yar. yar de yar yar De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar Bê te seyranî nayê Kevoka ser minara Berê delala ser minara Kevoka ser minara Berê delala li ser minara Heyran çavên reş belek Ketiye destê neyara Qurban çavên reş belek Ketiye destê neyara Derzî û derzî lê em herine peynarê Ay lê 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 Wir lê lê Helîmayê Xema me giran e birayno derdê min dijwar e Ay lê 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 Wir lê lê Helîmayê Helîm xemêlî bira hat serê kaniyê Ay lê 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 Li wir lê Helîma. Saeta we xweş, destê we devê we sax bin. Ev kesên ku min dîtine endezyariya a erdnasiyê, mühendis jeolojiya. Ew dixwînin hemû kesên cuda ne. Ya bi dîrokê mijûl dibin, ya bi hunerê mijûl dibin. Vay tu jî tu jî wilo derket. Belê. Dema te ev beş te xwest tu bixwîne, yani te xwest tu bixwînî ya tenê elametê te têra vana Na ez bi kêfa xwe ketîme, kêfa min ji vî fir'ê hanêrtê. Ku li zanîngeha Rojava heba, tê li vir maba? Ha. Li vir tune bû. Li vir tune bû. Nesîbê me bû. Min jî gelekî jê hez dikir dema min jî dixwend min gelek pirtûk li ser xwendine. Belê. Lê ê me jî nebû nesîb ji qala te be em wê beşê kamil bixwînin. Ez hêvîdar im sêvî dikim gotê tu wê xwendina xwe jî berdewam bike û hunera xwe jî berdewam bike. Gelek spas. Ev tu û Lewend çi kengî dibin hev du nas dikin? Heye û ew kari biaxivin lê dengê wî dernakeve. Ca tu jî dêvla wî jî biaxiv. Demak heye, demak zû de em hev du nas dikin. Ew jî mesela karê tembûrê wan e û erifîn ser hev. Xortekî ciwamêr. Yanî civata di kom bûn ya di çarçova karekî di? Civata dim kom bûn, di kara dim kom bûn. Rastî kêva me ji hev re hatin bûn hevalê hev. Wekî din di berê derdiket bernama ya şahiya şahiyê mezin ya jî te dî li ciyekî wek kar te dî hûn bi hevdûr kar dikin? Em bi hevdûr kar dikin du şahî nade bes bernamaya ew bûn mêvanê Rojava dibêje. Wan îro mêvanê Sêrk in. Spasiya min ji we re jî. Eyn hûn di gavên destpêkê de ne. Herê te heft salî dest pê kiriye. Lê di hêla ragihandinê de hîn di gavê destpêkê de ne. Em hêvî dikin ku ev gavê we gelkî bi pêş ve biçin. Te got malbata min gelek alîkariya min kir. Malbata te de hinek hebûn tembûrê dixistin ya distran. Na bes wek dibêjî xal û xaltîkê me bûn yanî şecaet li ser vî tiştê hanê û tembûra min ji mir kiriye ana min got heval Gulbahar tembûr ji mir kirî. Ez çûm kursê tembûrê Ustaz Cewî Ciwan Cemîl re muellimê vî tiştê hanê. Muellimê vî tiştê. E tu hûn karin mesela debara xwe jî pê bikin ya Nam deba bê debar na debarayê nabe aslan. Erê. Na yani debara xwe ya aborî yani tê vî hêla maddî de. Hûn karin karin ji vî karê xwe derxin. Belê. Ew jî çêdibe alîkariya ew jî dibe. Li Qamişlo çandên cuda jî hene. Yani tu stranê çandê cuda jî dibêjî zimanê din wek erebî wek suryanî. Ez hemû zimana dibêjim. Ê piranî? Ê piranî erebî û kurdî. Ew strana ewilî wextê we got potporî bû. Du hevdu de beşê stranê gotin. Piranî ji wilo hez dike ya stran bi giştî tu dibêje? Bi giştî? Kêva em ji hemû stranan her tê dibêje. Ana mesela strana got ana bêjin ew jî potporî bi ya wê ne wilo be? Ne wê wilo. Ê tamam. Kerem bikin. Xaloka çima Şima mukalema Xal xaloka çima Şima mukalema Te ha ji xwe nema Dil ket kul û xema Te ha ji xwe nema Dil ket kul û xema. Gulistanam kanî kê bêrûne anî Ax gulistanam kanî kê bêrûne anî Dike dûravanî Cizîre û cezîre wan Cizîre û cezîre wan Saet û cezîre way Çavreşa min wezîre way Saet û cezîre way Delala min wezîre way. Hesenê Badînî Mîr Hesenê Badînî Ev dik çima tu digrî delala te xelkê bêrî Ev dik çima tu digrî çavreşa te xelkê bêrî Hesen Hesen evlola Hesen Hesen Were mala me vlola rûne û mekene Hesen Hesen evlola Hesen Hesen Were mala me vlola rûne û mekene Çiçem mevçem ev wehmetên çengêj bapîrê way Çiçem mevçem ez qurbano çengêj bapîrê Zergê di gundê me bi wehmetê meşiyan dipîrê way Zergê di gundê me ez qurbano meşiyan bapîrê Yek hat gundê me bi wehmetê meşiyan bapîrê way Yek hat gundê me ez qurbano meşiyan bapîrê. Ew bi xwe te dê em rexne dikin ku tiştekî bi dervî armanca xwe were bikaranîn navê civakî li ser bê kirin wek tevnê civakî we social media. Dema meriv tevnê civakî dikaribe çanda xwe, karibe daxwazê xwe, karibe ew hestê nava xwe derxe wê şaxê dibe tevnê civakî. Ê te te kengî dest bi ev karê tevna civakî kir, te kengî rûpela xwe ew kir feeland? Xwedê ji gava yanî wilo ez erfîm ser hevala û ser dosta. Karê civakî çêbû em çûn ket yanî me pev re lê xist û me pev re amor kir. Wilo yanî dibêjim erfîn ser. Dema tu dibîni ê ku te dişopînin ya ê vîdeoyê te diecibînin zêde dibin ew kêfa te tîne gelek. Çawa kêfa min nayê. Çi şîrove ji te tên, çi rexne ji te tên gelek. Gelek tiştê xweş yanî telîqatin xweş ji mir tên û postê ez dadixim kêfa milet bi vî tiştî tê. Yani te vîdeo û posta jî tu dadixim. Û lewend û lewend bi hevdu re wan posta diyana? Na, vîdeo biz vîdeyê min î ê tembûrê wanan pevren. Te tew negotî carekê mesela ji bilî tembûrê ez ê li alatekê xim, li amûrekê xim. Ez lê dixim. Çi ye? Yani gelek alata dixim bes ino yanî şekilkî esasî tembûr e. Alat gîtar e, bisq e, bexleme ye. Ev alatê girêdayê tembûr e yanî. Ê têlîn. Ê têlîn ê nêzî têlîn. Belê. Her yek uslûbek cuda jî heye. Belê çawa? Tu lê tu xwe dibînî di tembûrê de ne? Ev di hêla strana de mesela stranek te bi xwe ava kiribe, di serê te de helbestik hatibe afirandin, tişkî wilo bi te re çêbûye heta ne? Tiştê wilo mir çêbûne bes min hîn xwe hazir nekirî ji vî tiştê ino strana çêkim ew helbesta deynim. Dem tune ya? Walla na ne ino dem tune bes ez ji vî tiştî re. Hîn zû ji min re. Em hûn dibêjin her bijî. Ev jî dilnizmiya te ye. Yani te dê ev heft sala tembûrê dixî ew dike lê tu wek dilnizmîkê tu dibêjî hîn zû ji min re. Kurdî zanin deyn ne? Zanin binivîsîne. Kurdî zanin deyn ne. Çawa? Tiştê ku tu binivîsîne ew jî wê Kurdî bin. Ana te di jiyana meriv xera nebe wê şayî meriv kare li gorî jiyana xwe helbesta deyne. Ev stranê ku tu ji me re dibêjî stranê me yê kevnare ê kevneşopiya me li gorî hest û jiyana a wê demê hatine danîn. Niha meselan tu strankê deyne tê karibi weke wê berê deyne. Mejiyê te çawa ye? Yani mejiyê te kurdewarî ya bêtir wî bajarî ya bêtir. Mejiyê min ê berê. Ê berê. Bes inu strana ez deynim wek ê berê her inu nabin wek ê berê. Bes em bihawilînin qedr el imkan inu wilo bikin wek ê berê. De baş. Ev strana ana me berê ji te negotî tê çend strana ji me re amade bik ji ber di vîdeo te tu gelek strana dibêjî gelek strana dibêjî ji bo wê me negotî pênca amade bik ya şeşa amade bik tişkî wilo me ji te negotî. Dîsa ji te bixwazim tu aciz nabine. Na ya. Piştî bernameyê jî em ê berdewam bikin bernama me biqedînin. Yani kerem bikin ana kîjan ê we amade kiribe. Ez şahim de lala min Xalîs bê qusûra min Dinya li ber destûra min Cewhere huzûra min Şingî kuşk û zera min Wergerîne textê min Wergerîne textê min Tu xwe bibe bextê min Dayna miştî sohbetê Vevîn û muhbetê Vevîn û muhbetê. Ez jî nakim tu ferman Xincî hûba tu derman Ez ê hildim tilya te Bigirim ta kîj guniya te Biskî dilê xwe dakin Gazî şems û xweda kin Ser reqemê binivîsim Dersa morê ramûsim Guzî şehê muhbetê Bişînim ser cümetê Bişînim ser cümetê. Saeta we xweş. Saeta xweştir. Ev kîjan hunermenda godar dike? Dema tu biçûk bû te li kîjana godar kir? Tu bi kîjanê bandor bû? Hem di deng de hem jî di hêla Xwedê ji biçûkaniya xwe de biçûkaniya xwe de ez hunermendê ê kevnare ez guhdar dikim. Wek Mihemed Şêxo, Feqê Teyra, Aram Dîkran ev ê mezin navê wa derketiye. Kîjanê gelkî bandor bû? Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Ew ê te tu negiha wê demê wextê berî ku Med TV derkevite di radyoyê de kesên ku li hunerê digeriyan berê xwe didan radyoya. Piştî Med TV derket îca berê xwe dan Med TV û dûr ana li Rojava gelek sazî hene, gelek dezgeh hene. Ê te bergeha te wê çaxê em bêjin kevneşopiya Kurdî stranên Kurdî yê berê ne. Ew qas derfet hene, mesela ev derfet piştî şoreşê derfetê ku hatin avakirin tu çawa dibînî? Ji bo te çi fêde hebû? Ya jî ana ev derfet tune bana mesela tê li kû derê ba? Tê kariba hunera xwe berdewam kiriba? Na, ekîd na. Ev derfet ji musaede bi me re kirine bi ser vî tiştê hanê û spasiya wa jî dikin ku ev tiştê hanê ji me re ava kirin. Xweş e seraheten. Dirin navenda cam. Navenda Mihemed Şêxo. Navenda Mihemed Şêxo. Erê. Tu difikirî ku tevlî tu koma bibe? Ez difikirim bes wextê min li vir tune ye. Ez têm ana vê fetrê ez îcazê li malê me. Yan ez li wê dekê muqîm im. Dema tu zanîngehê dixwînî xwendekarê dijî ji te re dibêjin ka strana bêjî ji me re. Tembûra xwe bi xwe re dibûr? Tembûra min li wir e. Li wir yeka yeka din yeka din li wir e. Erê hevalê me nî Kurd û Ereb jî. Bûna ji xwe re distrên û. Ew cana te dî yek doktor bi wextê dire ciyekî hema dibê vir midêşî û nexweşî. Ê hunermend jî wextê here ciyekî wê wê hunera wî jê bixwaz. Îro tu mêvanê stûdyoya me yî em ê jî dîsa strankî ji bo bixwazin wê çaxê. Ser çavê. Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedên silava bêriya te dikim her û lê nava dîtina te dixwazim bo her du çava Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedên silava bêriya te dikim her û lê nava dîtina te dixwazim bo her du çava te nabînim çi malê nabînim çi malê nabînim çi malê silwanê lê delalê nabînim çi malê nabînim çi malê silwanê lê delalê. Her gavê ji bo te ez dil birînim Debara min nayê ku te nebînim Dîtina te dixwazim û ez jî birînim Debara min nayê ku ez te nebînim Te nabînim çi malê nabînim çi malê nabînim çi malê Şîrînê li delalê nabînim çi malê nabînim çi malê Şîrînê li delalê. Strana Miştaqê te me şîrova Selah Osê jî. Lê ew hêdî hêdî tê jibîrkirin zêde zêde kes nabêje êdî şîroveyê din tê meşandin. Selah Osê kemtir e. Tu zanî wê jî wilo jî bêjî wek Selah Osê. Na. Ew rîtmik cuda ye, meqamik cuda ye. Lê xem nake. Lê ew jî xweş e. Dengê te dernakeve. Ez gor gor Çi wilo nexweş ne. Tu kar nêzîkî vir bibû biştaxil. Nêzîkî vir bibû biştaxil. Gor reng gor rengê Lawrence He rast. Lawrence Amûdê ew jî şîrova gelkî xweş dayî helbestê. Salah Husê jê kemtir bû wî jî li gorî dema xwe ewik dayî. Şîrovak dayî. Hunermendê ê biyanî mesela tu li wan godar dikî. Ê ji bilî zimanê kurdî yanî biyanî. Eh, wa guhdar dikim çawa. Wek? Wek evê evê kevnare yanî wek bêjin Sabah Fexrî. Sabah Fexrî em nebêjin biyanî ew ji bo ku ew jî Rojhilata Navîn de ye ew jî. Ebdulhelîm Hafiz ewana. George Yusuf, Em Kelsûm. Ê kevne. Ew gelek kes wextê dest bi strana dikin ewilî te dît odakê di ban dikin ya li ciyekê ban dikin. Te çawa dest bi kirê te? Ê min di mala xwe dest pê kir. Mala xwe te ji li van guhdar dikir û te digot te. Na destpêkê min li va guhdar nedikir. Min guhdarî dabû rengê kurdî. Bes jê pê du cadûran li va guhdar kir. Ana tembûra ku tu lê dixî heta niha jî asta wê baş e û xuyayî wê wê bêtir jî pêş bikeve. Mesela tu difikirî sibe du sibe tu xwe li kû derê dibînî di warê hunerê de tu jî dewra bide, tu jî xelkê fêr bike ya jî ana mesela xwendekarê te hene kesî fêr dike? Min xwendekarê min di do bûn xelas kirin û ana ez tişkî nakim. Ê tu difikirî tu dîsa piştî xwendina xwe Piştî xwendina min gelek tişt pêşiya min hene ez bikim. Û her du kesê ku te ew fêrî tembûrê kirine, amûrjeniyê kirine ew çi astê de ne baş ne? Tu wan dişopînî? Ez serî dima. Û mamostê te, mamostê te ew jî te dişopînî? Mamosteyê min dişopîne, Çiwan Cemîl ana Kurdistanê. Kurdistana Başûr ew jî. Ê baş. Berê wilo silsilê berdewam bike wê baş bî yanî. Baş. Tu jî uslûbekî bide ê bin xwe û ew jî êdî bidin û vî hawî berdewam dike. Vî hawî çand wek xelek wek zincîr ji hevdu qut nabe. Belê. Hûn jî yek ji van xelekan in. Ê te her çiqas em dengê te nabihîstin jî çavê te xuyayî bê tu bê tu dibê çi. Em ê paşê hevalê xwe rexne bikin bê çima yekê bi te jî kirê nede. Adil. Ê tamam. Ana çi stran ji me re amade kiriye. Ew xuyayî hûn zêde ştegaliyê hez nakin zêdetir. Wallah stran xweştir in. Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qêrîna zarokan Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qêrîna zarokan Hewlêr kîlê çavê mokan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir ber xwedan Hewlêr kîlê çavê mokan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir ber xwedan Agirê serhildane Belayê berxwedane Bêrîna ekîdane Hewlêr Agirê serhildane Belayê berxwedane Bêrîna ekîdane Hewlêr. Te seçtim bi nav derdan Min heşteke mîna dilan Te ez heştim bi nav derdan Min heşteke. Ez xafadim wek her caran, wek her caran. Bê wan çavan ax ez xafadim wek her caran, wek her caran. Bê wan çavan bûme vîndar pay te kete. Ez girîtî bûm bê çavên te. Ez hêsîrim bê çavên te. Ez hêsîrim bê çavên te. Destê we devê we sax be. Spas. Kurdî gelekî xweş e, gelekî zimanekî dewlemend e. Ji bo wê gelek cureyên strana bi xweşikayî pêr derdikevin di kurdî de. We jî we stranek Hozan Serhed got paşê hûn derbasî stranek hevînî bûn. Ev bi hevdu bi xweş hat girêdan. Dema tu tenê distrê jî tu wilo distrê yanî. Belê ez wilo distrê. Vê carê min got belkî te Hewlêr tenê be jî te dîsa stranek pêv girêda te dîsa kir potporî. Na ez timî wilo dikim. Ev jî wek uslûbkî te yî. Stranê daweta wek dîlanê, govendê tu wana jî lê dixî ya na? Wala nav xwe de di civaka me de zî lê dixim bes û no. Yani wekî din lê tu vê uslûbî te ne neqandî te uslûbkî din ji xwe neqandî. Em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Em gotinekî we bigirin ê te tu karî gotina xwe bêjî ez karim dûrişte. Wergerînim ji temaşevana re. Em gotinek we yê dawî bigirin peyamê we çi ne ji bo kesên ciwan ji bo kesên zarok yên dildarê hunerê çi peyamê we hene? Pê şopa hunerê û tembûrê rawestînin û silavê min ji gelê Kurd re ji malbata min re silavê min ji stûdya Stêrk jî re Her bijî. û gelek dost û hevalê min. Her bijî. Her bijî. Stranek dawî em ji we bigirin stranek we çi amade kiriye dîsa wê potporî be ne potporî be. Em ê ewilî xatir ji temaşevanên xwe bixwazin û em ê bi strana we dawî li bername xwe bînin. Em carekê din ji niha de em spas dikin ji bo hûn tevlî bername me bûn. Hunermend Hoşyar Şêxê û hunermend Lewend Hesen. Temaşevanên hêja em îro ji gihan dawiya bernama xwe em ê bi stranekî hunermend Hoşyar Şêxê xatir ji we bixwazin. Dema we xweş be. Meyro kê canê, meyro hêjay meyro, meyro xatûna qesr û senay. Meyro kê canê meyro, meyro hêjay, meyro xatûna qesr û senay. Li vî dilê min meyro agir dadayî, ez dikim nakim sebra min ayî. Ez qurbanim eyro, ez heyranim eyro, ez qurbanim eyro, ez heyranim eyro. Ketiye dîlanê meyro roja keçayî. Ketiye dîlanê meyro roja keçayî. Her du çavê wê stêrkê şevê ne, sîng û berê wê sîv û hirmê ne. Her du çavê wê meyro stêrkê şevê ne, sîng û berê wê sîv û hirmê ne. Lêvên sorgulî Xuda dilê min mîna nêrgiza li ber bayê sibayê. Ez qurbanim eyro, ez heyranim eyro, ez qurbanim eyro, ez heyranim eyro. Ketiye dîlanê meyro roja keçayê Ketiye dîlanê meyro çendî hêja.